serve mesele hani veki delegasyon jî delegasyona ve xebata hani xebateki kom xebateki berdewam dikir em hatin daviya ve kom xebatê em radigihînin dibêjin encama ve kom xebata hani gelek biryarên bi dîrokî bi qedir bilind hatin girtin ji bo ku pêşerojê da ev biryarên hani wê bibin bingeha yekîtiya netewî bi taybetî rewşeta navîn da bo Kurdan û bi taybetî jî ji bo aliyên ku bi salan in tên mafê wan hebûna wan têbin pêkirin. Di encama vê komxebatê da em ê encamnameya wê deklarasyona vê komxebatê ez ê bi were bi Kurdî parve bikim. Gelên hêja xebatkarên çapemeniyê yê rêzdar em wekî partiyên siyasî yên Kurdistanî rêxistinên civaka sivîl pêşeng û kesayetiyên giranbihayên gelê me nûnerên hemû gel û baweriyên ku li ser axa Kurdistanê dijîn radigihînin ku me înisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk ava kiriye û em wê yekê bi hemû raya giştî ya neteweyî û ya navneteweyî re parve dikin.